Ji sala 2014 ve nexweşiya pençeşêrê saratanê yanî li Rojavayê Kurdistanê gelekî zêde bûye. Hinek doktor dibêjin ew rêje du qat zêde bûye, hîn jî zêdetir. Li Rojavayê Kurdistanê ti nexweşxaneyeke taybet bi çareserkirin yan jî dermankirina pençeşêrê tune ye. Nexweşên pençeşêrê ji bo dermankirinê yan divê biçin Şamê yan jî werin vê derê Başûrê Kurdistanê. Riya dûr dibe sedema pirsgirêkên zêdetir yanî mesrefekî gelekî zêde ji bo nexweşan çêdike. Pijîşk sedema zêdebûna nexweşiyê jî bi pîsbûna jîngehê û gemara petrolê ve girê didin. Li Rojavayê Kurdistanê hejmara nexweşên penceşêrê her ku diçe zêdetir dibe. Li gor Diktor Danîş Mehmûd ku pizîşkê pisporê penceşêrê ye, rêjeya vê nexweşiyê li navçeyê ji sala 2014ê ve sê heya çar ji sedî zêde bûye û ji her sed nexweşî heft ji wan nexweşên penceşêrê ne. Ew pizîşk sedema zêdebûna nexweşiyê jî ji pîsbûna jîngehê û dûmanê alavên seretayî yên derxistina petrolê vedigerîne. Sebebê ê bîe heye ino gelek telewûs bîî heye sîwa en seyare meselen mazotê hebe wala sîwa en molîdat hene wala sîwa en menatiqin hene ev menatiqin neftî nêzîkî menatiqê sekenî bin. Fe evana esbabên esasî ne, esbabên hin esbabên wîrasî ne. Nisba seretan dikare ji bêje ino ji 2014 heya ana ziyadak çêbûyî bi nisbê tlatê li erba bilmiyê ê berê ne mewcûd bû yanî. Dikare bê nisba îsaba ji nexweşa dikare seb'a bilmiyê heye. Tevî hejmara zêde ya nexweşan lê li Rojavayê Kurdistanê ti nexweşxaneyeke taybet bi çareserkirina penceşêrê nîne û pişkinînên eşkerekirina nexweşiyê jî nayên kirin. Vê yekê jî astengî û pirsgirêk li pêşiya nexweşan çêkiriye û neçar in berê xwe bidin Şamê yan jî Herêma Kurdistanê. Lê li her du cihan jî pirsgirêkên çûn û hatinê hene. Li gor pizîşkekî din yê taybet bi vê nexweşiyê, penceşêra herî zêde berbilav di nava jinan de penceşêra memikan e û di nava zilama de jî ya kolon e. Nexweşê sufêhat û plazma exlebê wan dirin Şamê. Îcraatê teşxîsî wekî dilvir hene ji nexweşiyê re tebeqî mehwereyê xiz'a hene. Bes pîtiskan tune yî. Pîtiskan ew jî îcraek heye ji bo nexweşî bê ka belavbûna yê çawa ye ew ew pîtiskan tune carna nexweş dirin ji bo wêr. Tehalîlên denemî hene demewî hene temîd mena'ê xulewî sîxa cînî ewana li vir tune ne nexweş ji bo wan dirin Şamê ya Kurdistanê. Ji bo îlacata îlacatê kîmawî dikaribe 90 bilmî îlacatê kîmawî li vir hene. Îlacatê mena'î bi sebeba eno gelkî buha ne li vir tune ne. Fe nexweş mecbûr e here Şamê ya here Kurdistanê ji bo va îlacatê ya mena'î ya ê hedefî. Li gor çavkaniyekî ji nexweşxaneya Beyrûnî ya Şamê ku taybet e bi çareserkirina nexweşiyên penceşêrê, 60 ji sedî ji nexweşan ji navçeyên Bakur û Rojhilatê Sûriyê ne. Heman çavkaniyê ji Rûdawê re got ku di van her du salên dawî de 700 heya 800 nexweşên Kurd li wê nexweşxaneyê têne dermankirin. Nebîl Yûsif, Rûdaw.